Şaxa Midyatê ya Serokatiya AK Partiyê ji bo zarokan projeyek da destpêkirin, di çarçoveya projeyê da diçin serdana malbatan, ji bo zarokan jî diyariyan dibin, herwa hewcedariyên malbatan jî pêk tînin. Hayır, dibeyine zaten. Muhammed'ine de bak, sen de Şava Midyatê ya Serokatiya AK Partiyê ji bo zarokan bi navê û ji bo me girîngin projeyek da destpêkirin. Rêveberên Serokatiya AK Partiyê di çarçoveya projeyê de taq bi taqdîgerin û zarokan re tên bahev. Şandeya AK Partiyê çû serdana malbatekê ku di malbatê de dê û bav her du jî asteng darin. Başkanı jî û jî seçavê me hatin vê roja Ramazanê xwe xêra û mezikê her zamanî sıkıntiyê me habin û navçev me ne zaten jê razî bî. مجالكي ممنون بون جبنا بواتلا باشان هاد من زيارة كير شادر مواجي تدبيني درما زحمينا فقيرا جبنا وانا كيجي هاتياني جبنا زارو كوا سفندر مشكلين Şandê di serdanê de li halê malbatekê pirsî hewcedariyên wan qeyd kirin û diyarî dan zarokan. İri başkanı Mahat, hediyeş meranetmiş bana ayrı. Teşekkür ederim. Serokatî bi saya vê projeyê him bi zarokan re tê bahev him jî piştgiriyê dide malbatên feqîr.